تماشاوانên me anha em lê dergeha sînoriya bajarê Qamişloone ku tenê ev dîwarê hanê di navbera me û Bakurê Kurdistanê de ye. Ji xwe êdî li gorî agahiyên dawiyê gotin êdî wê şandeyek ji hikûmeta Şamê ya demîkî were vê derê ji bo ku êdî ev dergeh têkeve xidmetê de lê heta anha jî hînakê ew şande nehatiye vê derê tenê em dikarin bêjin wekî hêzên ewlekariya hundirîn li vê derê ne parastina vê dergehê dikin ji xwe ev jî dîmenên rasterast in ji dergeha sînorî ya bajarê Qamişloyê ku ev 14 sal in êdî em dikarin bêjin ku ev mebera hanê ji xizmetê hatiye derxistin taybet bi şoreşa 19 Tîrmehê re ji xizmetê hatiye derxistin ku berê êdî çûn û hatin li vê derê hebû em dikarin bêjin milê tîcarî ve û gelek kar û xebatên ku wekî em bêjin çûn û hatin li vê derê hebû ev 14 sal in tam ku ev em bêjin ev dergeha hanê ji xizmetê derketiye ji xwe tenê ev dîwarê hanê di navbera me û Bakurê Kurdistanê de ye ji xwe li gorî agahiyên herî dawiyê jî di demeke nêz de wê şandeyek ji hikûmeta Sûriyê were vê derê li gel em bêjin şandeya asayîşê ji bo ku di demeke nêz de careke din ev deriyê hanê were vekirin û çûn û hatin an jî em bêjin ji milê tîcarî ve careke din Rojavayê Kurdistanê were xurtkirin.